Êvara we bi xêr bînerên Çarpel me de ya bernameya Çarpelê îşev dîsa em bi ez û Rêzdar Selîm Uzun û her wiha mêvanekî me jî ji Rojhilatê Kurdistanê bi navê Dara Natuq ku carek din jî dîsa di Çarpel Medyayê bibû mêvanê me. Em ê şîroveyê vê hefteyê bikin lê di bernama me de taybetî îşev em ê behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin ku Dara Natuq bi xwe jî xelkê Rojhilatê Kurdistanê ye û çalakvanekî siyasî ye. Em ê bi giştî behsa Rojhilat bikin, Îranê bikin û her wiha bi Bakur û Başûr û Rojava jî em ê eger bikarin wextê me têr bike em ê behsa hinek tişta jî bikin. Lê pêşiya ku em dest bi bernama xwe bikin hûn dizanî îsal sedsaliya şehadeta Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya ku serokên Tevgera Azadî bûn ku di 2025 de li Lîsê ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatibûn kuştin. Em bi rêzdarî wana bi bîr tînin û dibêjin ew ê navê wan û hişmendiya wan di dîroka Kurdistanê de bijî. Her wiha do cejna Çarşema Sor ê Êzdiya bû. Em cejna Çarşema Sor jî li hemî bawermendên Êzdiya pîroz dikin û em derbazî bernama xwe dibin. Belê, birêz Dara bi xêr ser sera ser çava hatî û kek Selîm tu jî bi xêr hatî. Me ew kir di bernameyê de me ji bo temaşevanan eşkere kir ku bernama me ha Ev cara ku bi taybetî em ê bi zêdeyî behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa siyasiya siyaseta Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa bi giştî Îranê bikin, wez'a ku Îran tê de ye behsa wî bikin û di wez'a Îrana ku îro tê de ye rewşa Tevgera Azadiya Kurdistanî li Rojhilatê Kurdistanê em ê behsa wan jî bikin. Eger tiştekî ew tune bira Kek Selîm tiştekî dibêje eger ne em ê hema yekser behsa pirsê xwe bikin. Xêrhatinekî germ dikim Kek Dara Natiq, tu xêr hatî ser çava hatî. Gelek spas. Hêvî dikim bernamekî baş û berhemdar be. Û bêguman wek Kek Mîrza jî got, em jî tê de Kurdên Bakur gelek tiştan mereq dikin û dibêjin aniha piştî dibe ku piştî Kurdistana Rojava dor were Kurdistana Rojhilat. Bi vî hêviyê, bi vî heyecanê em ê te gudarî bikin bêtir. Belê, em yekser derbazê bernameyê bin lê eger temaşevanê me jî bi pirs û têbiniyê xwe tevlê bernameyê bin em ê gelek kêfxweş bin dê bername me dewlemendtir bibe. Ema yekser piştî birêzdara yekser ema piştî şerê Hemas û Îsraîlê me dît ku û Siyaseta Îranê bi Hîlala Şîa ku jê re dibêjin, pişt di nav wî şerî de wisa bû ku ew ew hîlal hema bêje ji ortê rabû û nema û quweta Îranê li dervayê Îranê ku ku hemî hêza xwe dabû bi ewkê grûbên çekdar ku siyaseta xwe di nav dinyayê de taybet Rojhilatê navîn de ku siyaseta xwe bisepîne li ser gelên rojhilat rojhilata navîn lê lê piştê vî şerê nêzîkî du sal e em hê lê dinêrin ku ew penc û ew bask û ew kê Îranê yeko yeko şikestin û bi ser ve çû niha maye belkî li li Iraqê maye heşta şebî maye li wê belkî tozekî ew mabe lê hêdî hêdî vay hêza wî quweta wî ji ortê radibe. Beramber viya em em dixwazin yek tu behsa rewşa Îranê niha bikî û beramber viya elbet dê pirsê me werin beramber viya rewşa tevgera azadî ya Kurdistanî li Rojhilatê Kurdistanê em ê yek û yek ku bipirsin êdî gotin ê te kerem ke. Belê, gelek spas ji bo we û silav û rêz ji we ji temaşevanên hêja yên Çarpelle. Spas ku we ew derfete pêkîna em bikaribin pirsek girîng yê girêdayî bi Tevgera Azadîxwaziya Kurd li Rojhelatê Kurdistanê, rewşa Îranê û bi giştî deverê û her çar parçeyê Kurdistanê em bi hev re şirove bikin. Bêşik her wek hûn dizanin ku her yek ji van bûyerên ku di derdorê me diqewime çi di Îranê, çi di Tirkiye, Sûriye û Êraq û welatên din her yek ji wan bandorekî rasterast li ser çawaniya ber bi pêşveçûna bizava azadîxwaz li deverê û bi taybetî li Kurdistanê ku bi salan e şerê azadiyê, şerê demokrasiyê û berxwedan li hember mezintirîn dîktatorên ku di herêmê û dinyayê wekû dewletên Îran, dewleta Tirkiyê û rejîma Be's û ewane berxwe didin û heya vê gavê jî ew xebat û têkoşîn bi xurtî û bi girseyî berdewam e. Lê wek hûn dizanin ku bi taybetî wek ku te destpêkê de jî îşare pê kir, piştî şerê Îsraîlê û Hemasê di wê yek sal û çend heyvên derbasbûyî de bi taybetî gelek bûyerên mezin di herêmê de hatine rojevê. Ku pişka herî zêdetir e wan girêdayî Îranê û ew hilala Şîe bû ku te bas kir. Rejîma Îranê her ji destpêka hatine ser kara xwe bi taybetî rejîma Xomênî di wê demê ku bi awayekî xurtî û bi zoremilê deselata xwe bi ser şorişa gelên Îranê de sepand û hate ser kar, siyaseta hinartekirina şorişê bo dervey welat girte pêş. Anko xewn û xeyalên împeratoriyeta îslamî û dest bi serdagirtin bi ser tewawên babêjim menteqê û bi taybetî jî heta di di dervey Xawermiyanê di welatên Ewropa, di qareyên din ê dinyayê jî hewl da bi çêkirina mektebên ba bêjim îdeolojîk bikaribe vê bandora xwe ya îdeolojîk bi ser tev dinyayê de bisepênanê bi wan xewn û xeyalana dest bi çêkirina Hêlala Şî'ê di herêmê de û çêkirina wan grûpên terorîstî ku şerê niyabetî di waqê de li gel rikaberên Îranê û bi taybetî Amrîka û Îsraîl û Erebistan û dewletên dîke wana dikir, hewl da ku tew sermayeya mirovî, aborî û te bêjim menewî ya Îranê serfî bihêzkirina wan grûpên terorîstî kir di menteqê de. Ji bo çi? Der di waqê de siyaseteke dualî girte pêşiya xwe. Li hundir de Îranê hewl da ku serkuba bizawa azadîxwazî li Îranê giştî û bi taybetî di Kurdistanê bike û bi awayekî berfireh dest bi îdam, girtin, kuştin, eşkencekirina xelkê û tepeserkirina her dengekî azadîxwazî kir di Îranê û bi taybetî di Kurdistanê de. Li aliyekî dîke jî hewl da ku wê hêlala Şî'ê di Xawermiyanê de bi taybetî di welatên wekû Iraqê, Lubnanê, Sûriyê, li Filistînê, li Yemenê û her awa pê re diçû bo yê ku bikaribe Li vê derê jî bi teqwiyetkirina wan grûpana di waqê de şerekî di vê herêmê de û di wan dewletana de çêbike ku herî zêde bala dinyayê bikişîte ser wan şerana li waqê de dinya û raya giştî yanê tu hacayiyekî wan di hundure Îranê nebe bi wan serkûp û tepeseriyên ku Îranê li rastî de girtî pêş. Sermayekî gelek mezin ya mirovî aborî û menewî xerc kir. Lê di encamê de çi lê hat? Me dît piştî zêdetir li 40 salan ew sermayeya ku di wan welatana li ser hesaba xwîna xelkên belengaze vî welatî ku îro rojê xelk ji bo ji bo parînanekî, ji bo bêjme te bijîwa jiyana rojaneya xwe çi zecrekî, çi zehmetiyekî derbas dikin û di vê rewşa xiraba aboriya ku li vî welatî de heyî. Tu were tew hevî welatî bibe meselen ji bo kawilkirin û malwêrakirina xelkê di Iraqê, di Sûriye, di Lubnanê, di Yemenê û di Filistînê û di her derê de xerc bike. Ê milet îro jê dipirse, baş e xelkê te wa ji xwe ji birsan dimirin, xelk di bin hêla hejariyê de ne. Di vê rewşa aboriya xirab, di vê krîza ku di memleket de heyî, bi salane bi hezaran genc û xurtên xwendevar li ber nebûna bijêva jiyan û derfetên karî mecbûrên wî welatî bi cih dihêrin, ber bi Ewropa û welatên dike diçin. Te re bêjim, roj bi rojê rewşa jiyana xelkê xirabtir dibe. Ê baş e gelo tu çima fokusa xwe naxî ser baştirkirina jiyana xelkê? Tu çima yanî hewl nadî vî memleketî awidantir bikî? Tu çima ew krîza aboriya ku tu ber bi rû tu çi îşê te di Lubnanê ketiye, di Filistînê tu bo xelkê xwe qurbanî wan welatana dikî, ne tenê tu qurbanî dikî, tu vî xelkî jî kawl û mal wêran. Hemû ew şerên ku di herêmê de heyî di rastî de têliya Îranê tê de bû. Hemû ew malwêranî, ew teror, çêkirina wan grûpana gawa tu mêrze dikî, hemû ewana destên rasterast rejîma Îranê tê de. Lê ya herî calib li vira de çi ye ew e ku hemû ew xewn û xeyalên, ew zehmetiyên ku Îranê bi qewlê xwe zêdeyî 45 salan sermayeya ku di van welatana de bo bihêzkirina wan grûpana ew e kir, dewleta Îsraîlê di navbera çend heftiya de tew ew xewn û xeyalên Ew firûfîşalên Îranê û ew perûbaskên ku Îranê bi xwe re çêkirî di navbera çend hefteyan de hemû ewana ji nav birin. Û niha eger em bixwazin rewşa Îranê binirxînin, bi bawera min Îran vê gavê vê gavê di lawaztirîn rewş û zirûfa xwe ya siyasî û aborî de. Di derveyî welat Di derveyî welat tew ew perûbaskên ku xwe re jê çêkirî me hemû ew perûbaskana lê werîn. Ew hîlala şîe bi yekcarî tune bû û Hemas, te re bêjim Hizbullah û hemû ew grûpên ku tu dibînî bi taybetî li Yemenê û li Filistînê hemû ewana me dît ku li gel çi rewşekî berbirû bûn. Û ji aliyekî dîke ve cuda ji vê hindê ku di warê siyasî, di warê dîplomasî, di asta navdewletî de Îran bi tevavî bi tevavî îzole bûye, di hundire welat jî bi hukmê vê siyaseta şaş û mirovkujiye ku bi salan e Îran girtî pêşiya xwe û bûye sedemê vê krîza bi hêza aborî di rastî de rewşa wê di hundira welat jî roj bi rojê em dibînin ku çawan ber bi aloziyan diçe. Û berî berî şerê Îsraîlê Hemasê di wan yek sal û çend heviyên derbasbûyî de ku piştî babêjim 7 Oktobrê ewana dest pê kir, berî vê jî em şahidê serhildanekî gelek mezin di Îranê de bi navê Şorişa Jîna bûn. Şorişek ku şorişek ku mixabin hezar car mixabin bû bi qurbaniyê siyaseta xelet ya berjewendîxwaziya dewletên Ewropî û bi taybetî Amrîkayî ku amade nebûn piştgiriya vê şorişê bikin û di encam de rejîma Komara Îslamî karî bi awayekî zor hovane vê şorişê, şorişek ku di li rastî de di Rojhelatê Kurdistanê de gir kir, Tayîsî û bi girseyî bi girseyî kayî tevaviyeta Îranê bêxe din bandora xwe û koşka dîktatoriya rejîma Komara Îslamî li waqê de yanî bi taybetî stûnên vê dîktatoriyetê bixe lerzînê. Lê mixabin bû bi qurbanî statûsevdayên navdewletî ku gelek caran em dibînin ne tenê di Rojhelata Kurdistanê de hezar car mixabin li Bakur, li Rojava, li Başûrê Kurdistanê jî gelek caran tevgera azadîxwazî û Kurd bûne qurbanî wan statûsevdayan di Îranê de ji eynî wisa. Û niha bi hemû wan siyasetên ku rejîma Îranê girtî pêşiya xwe, ji bo malwêrankirina xelkê di herêmê de, ji bo wan tepeserî û fetisandina her dengekî azadîxwazî di Îranê û di Rojhelata Kurdistanê. Encama wê bû çi? Em dibînin ku ew rejîme êdî hêdî hêdî ber bi temenê xwe yê dawiyê ye diçe. Di asta herêmî de, di asta navdewletî de û bi taybetî ez ê ez ê di dawiyê de bême ser ew gotûbêjên ku niha Îran bi mecbûrî û bi memnûnî jî hazir e li gel Amrîkayê bike, rewş yê paşê çi lê were. Ez ê bişime ser van basana. Lê çi lê ha? Kak Dara, ev rewşa ku te got heta aniha çiqasî di nav qadên dewletê de û tarafa de tê minaqaşekirin yanî minaqaşekî vekirî heyî ew siyaseta ku Îran li heya Lubnanê Hîlala Şîa û tiştê wa dajot kes rexne dike wan xeletiya dibêje yanî tenaquz heyî di nav qadên îqtidarê de. Di rastî de ew ew siyaseta han bi salan e çemberekiyek di navxweya Îranê de çêkiriye. Bi taybetî ew grûpa ew grûpa tundajo ew grûpa tundajo ku girêdayî rêberê vî welatî Xamineyî ne, bi hemû awayekî pesna vê siyasetê dikin û ji vê derbasbûya xwe ji wan siyasetên xwe yê şaş ne tenê peşîman ninin, Bigre dibêjin dibê em berdewam bin û em nik sazişê bikin li ser vê zîhniyeta îdeolojîk û faşîstiya ku bi salan e em li ser xebatê dikin. Ew ku tev istraktûra rêweberî ya memleket di destê wan de ew pesna wê yekê dikin. Lê di aliyekî dîke ji re hin alî û grûpên dîke ji henek pêwene ku di encama vê siyaseta şaş ya rejîmê ku bi salan e birêve dibe, li rastî de memleket tûşî qeyran û krîzekî gelek bingehîn bûne ku êdî bi vê straktura ku niha rejîm heyî, bi vê rêvberî û îdarekirina ku niha rejîm tête îdarekirinê, Krîz ew qas berfireh û mezin in ku êdî ne tenê rêberê rejîmê û organ û strakturên esasîye wê rejîmê êdî bersivderê van van krîzana nin in li rastî de. Ew li ser vê bawerê ne ku rejîm ya dibê were guherînê yan bi vî awayî rejîm nikare bersivderê 20 û daxwazên Xelkê Îranê bi giştî û li rastî de nikare welamder û bersivderê vê krîzê be ku di hundir de heyî. Netîceten tu dibînî hewrikiyekî tund di navbera wê grûpê û grûpa tundajûxwaz. Lê ji ber ku grûpa tundajûxwaz tew heremê babêjim deselatê li dest wan de ne, bi taybetî navendên tepeser û ewlehî bi awayekî bi xurtî van tepeser dikin, serkûb dikin, dengê wan difetisînin bo yê ku dengê wan negihîje li rastî de çi çi aliyekî. Û ew bûye sebeb ku tu dibînî me dixwast ez îşare bi wê bikim serbarê hemû ewana ku rejîm girte ber, rejîm vê gavê êdî hêdî hêdî li temen li dawî li li temenê xwe yê dawiyê nêzîk dibe. Êdî emrê wê rejîmê kurt dibe. Lê hemû ew tepeserî, ew malwêraniye, ew girtin û kuştin û eşkence û îdamkirinane û hemû ew siyasetên şaş ji bo fetisandina dengê xelkê ne tenê nekarî wî dengê bihêza azadîxwazî di Îranê û di Rojhelatê Kurdistanê de bifetisîne, belku ew denge em dibînin roj bi rojê bihêztir dibe. û pêvajoya azadîxwazî, serbixweyîxwazî, demokrasîxwazî û mafxwazî di Îranê de roj bi rojê şîpel dide û rejîm jî roj bi rojê paş ve dikişe di waqê de, îzole dibe û di nav xwe de dihele û darê zorê bo kesî heta serê niye. Te dî ku her zalimekî zewalek heye û di rastî de jî eynî wisa ne û em dibînin ku îro rojê rejîm çawan bi bi wan siyasetên xwe yên mirovkujî ku gête pêşiya xwe êdî êdî bi tewavî wisan îzole bûye ku bi memnûnî we yanî bi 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 memnûnî we hazir e her îmtiyazekî bide ji bo mana xwe. Yanî eger çêbe, eger eger hewce bike, wekû çûn Qasim Silêmanî û gelek fermandeyên xwe yên payebilind di çend salên derbasbûyî de kirine qurbanî. Eger hewce bike belkû rêberên xwe jî, belkû gelan kesê dîke jî di wê ewekê de bûm wêm vê deselata xwe ya dîktatorî di wan danûstandinana de renge bikine qurbanî bi her awayekî bes bo ku bimînin. Ema bi çi awayekî tenezulê li hember wan dengê azadîxwazî û mafxwazî di Îranê de nakin. Wek zara hêzên Kurdistana Rojhilat çiqasî ji bo rewşekî wiha valatiyekî derkeve hazir e wek cenabî te dibêjî ku rejîm temenê xwe hêdî hêdî xelas dike. Eger wiha be hêzên Rojhilata Kurdistanê çi hazirî heyî hem di warê moral hem rêxistinî hem jî yekitî û îtîfaqê de çi gavên ew kê henin? Hêz û aliyên siyasî yên Rojhilata Kurdistanê bi salan e ew yeke hîs pê kirine ku yê guhertinên mezin di Îranê de berne pêş. Yanî ew yeke hatiye pêşbînîkirinê. Ber wê hêndê em di çend salên derbazbûyî de bi taybetî em şahidê yekgirtû yekrêziyekî zêdetir di navbera hêz û aliyên siyasî ye di Rojhelatê Kurdistanê de bûn, bi taybetî ew yekgirtina ku di navbera Hizba Demokrat û cel aliyên din yên wekû Komele û ewana çêbû û li hew nêzîkbûna wan hêz û aliyên siyasî ku bêşik ew yekgirtûye û ew yekrêziya ku di navbera hêz û aliyên Rojhelata Kurdistanê bû, bandorekî gelek rasterast li ser Rojhelatê Kurdistanê me dît. Me li şorişa Jîna de dît. Şorişa Jîna ku xelk çawa bi yekdengî, bi yekrengî û bi yekhelwîstî li waqe de ber bi ba bêjim daxwaz û ragehandravên hêz û aliyên siyasî di Rojhelata Kurdistanê de hatin, hemiya bi yek deng, bi yek reng, bi yek helwêst li hember rejîma Îranê rawesta û ew yekgirtûya ku navbera wan hêz û aliyên siyasî û xelkê Rojhelata Kurdistanê di Şorişa Jîna rasterast Yekhelwîstî û yekdengiyek di asta Îranê de ji çêkim ew bû me dît ku di demekî zor kurt de şorişa Jîna karî perûbalê xwe yanî bê bavê ser tew Îranê û li waqê de tewaviyeta Îranê bi xwe we girt. Ewe ewe gavekî gelek pîroz bû. Û ya din ege em bizarin Piştî şorişa Jîna ez dikarim bêjim ew şorişa ku em çend heftî berî niha şahidê wê yekê bûn ku xelkê Rojhelata Kurdistanê çawan bi hêma û sembolên xwe yê neteweyî serbarê gef û gurişe û tehdîda rejîma Komara Îslamî cejna neteweyî ya Newrozê bi dirûşma Bijî Kurd, Bijî Kurdistan, Bijî Pêşmerge û em hemû Rewîngên rêbaza Qazî û Qasimlû û Şerefkendî ne ku bi awayekî xurt di tew rêwresmên ku di Rojhelata Kurdistanê de yekdeng yanî ew yeke reng vedida me dît xelk çawan li rastî de derketine ser şeqaman û ew cejne serbarê hema û tehdîdana yanî li rastî de pîroz kirin. Bi hêma û sembolên berxwedana şorişa gelên Kurd li çarparçeyên Kurdistanê bi taybetî cilên xakî, camane, ala Kurdistanê ku ewa hêma û sembolên berxwedanê bû, xelkê bi awayekî girseyî bi taybetî li hin herêmên wek ku Urmiyê de Bi salan bû rejîm bi tu awayekî nedihêla ku xelk li 10 û 20 kesan zêdetir kom bibe baş e, lê ew tilisme hate işkandinê, bi sedan hezar xelk dewra hew kom bûn û diruşmê Bijî Kurd, Bijî Kurdistan, em em hemû yek in û diruşmên yekgirtûyî li hember vê rejîmê de dan û me dît ku çi rengvedanek e. Bêşik ew e berhema çi tiştekî ye. Ev yeke berhema xebat û têkoşîna bi salan ya van lav û xurtên me yên Kurd ku di serê çiya canê xwe feda kirin. Zîndaniyên me yên siyasî ku îro rojê di bin îşkencan de zecir dikêşin û ew kesên ku hatin şehîdkirin û bidarvekirin bi naheq. Baş e, ew e berhema berhema xwîna wan şehîda, zehmeta wan pêşmerga û vê yekrêzî û yekgirtûyiya ku îro rojê de di Rojhelatê Kurdistanê di navbera hêz û aliyên siyasî de çêbûye. Ew e aliyekî dîke, tevgera Kek Dara, Kurd li vir belê. li vir pirs ew yekîtiya ku bêjin di dema du sal berê de Te behs kir ku şoreşekî li seranserê Îranê ew bû di navbera pênc rêxistin partiyên Kurdistanî de hevkariyekî hebû. û bi hev re kar dikirin. Ew hevkarî piştê şerê navbeyna herdu komele û hinek sebebên din jî tozekî lawaz bû. Niha ew hevkarî hêj heye ya tune ye. Di xeyn ji aliyên Kurda û ê Belûca ku em dizanin ewana jî bi rêxistinî ne beramber Îranê şerê wan ê çekdarî heye. Aliyên bêjin dinê ê Faris û Ezerî û ewkê dina tu rêxistinekî wan ê li beramber Îranê heye ya tune, hikûmetê heye ya tune? Di vir de rastiyek heye ez dixwazim îşare pê bikim. Erê di dema xwe de û bi niha ji we bigire navenda hevkarî ya di navbera hêz û aliyên siyasî ya Rojhilata Kurdistanê ku bi pêşengiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û û bi taybetî di bin bandora rêzdar Mistefa Hicrî di wê demê de ew navende hate awakirinê û di rastî de navendekî gelek bihêz bû, karî karên gelek bi bandor di Rojhelatê Kurdistanê de bike. Ew navende piştî ku şorişa Jînayê di waqê de yanî bi taybetî û Hindek pirsgirêkên ku di navbera wekî te îşare pê kir komele de hate arawe, ew navende birek lawaz bû. Lê di niha de, di niha û şûn de hêz û aliyên siyasî ne tenê peywendiyê xwe xurttir kirine, dixwazin vê navendê hîç bihêztir bikin, belku bi dîplomasiyetekî yekgirtî di waqê de. Yanî Kurd bi yek deng û bi yek reng Di asta navdewletî de û digel hêz û aliyên siyasî yên din ê Îranê bi yek gotar û bi yek xitab li waqê de dixwazin birûnên û xitaba Kurdan yek be, gotina Kurdan yek be, ne ya ku tu bêjî Hizba Demokrat bi cuda, PJAK bi cuda, Komele bi cuda, layenên dike yê siyasî bi cuda, na. Lazim e bi taybetî rû li dewletên Ewropa û di nawendên biryarder yên dinyayê de, li nawendên dîplomasî de û digel hêz û aliyên siyasî yên din ê Îranê xitaba Kurdan yek be. Ji ber ku eger ew xitabe yek nebe û her kesî bi aliyekî ve, bi gotarekî ve biçe pişikdarî di van ciwînanan de bigire, vê demê wekû hewce Kurd bi faktor nayne wergirtinê. Lazim e Kurd ji ber ku bi fakter werin wergirtinê û li ra wekû hêz û aliyên siyasî verne xwendinê, dibê gotara wan yek be. Vê gavê li ser vê yekê kar dikin bo ku dîplomasiyeta xwe yek bixin û li heman demê di heman demê de bibore medya medyayek belê. Kek Dara, efû li me bibore min gotina te divî ewkî de ew pênc alî wextekî ewkê wan hebû yekîtiya wan hebû kar dikirin gelo ew ew dem pejek tune bû tê de anha pejek jî tê de heye yan na Wî hevkarî de vê gavê di vê navenda hevkarî de Tune ye ji ber ku lê hin harîkarî bi hev re ne hin nêzîkbûn çêbûne. Ema di waqê de û di rastî de hemû hêz û aliyên siyasî li ser vê bawerê ne ku ji ber ku PJAK eger bixwaze yanî di vê navendê de wekû hêzekî bi bandor derkeve, lazim e ku wekû hêzekî serbixwe li waqê de derbikeve û xwe li hin cihet û hêz û aliyên dîke dibê yanî bi awayekî dûr bikeve ku li rastî de em li gel li ser vê bawerê ninin wekû hêz û aliyên siyasî ku lazim e Kurd li her çar parçê Kurdistanê di waqê de wekû piştîwan piştîwanê hev dibikin, piştîwanê tevgera rizgariyê li her parçeyekî li Kurdistanê were kirinê lê nabe Ne Hizba Demokrat, ne pkk, ne partî, ne hîç cihetekî din ê siyasî bixwazbin partiyan bo perçên din ê Kurdistanê çêbikin û bibine misebebê tedaxulkirin li wan beşên din ê Kurdistanê. Zanî ji ber ku tebîeta şoreş, tebîeta cografî û tebîeta mubarize li her yekek li wan beşên Kurdistanê de li waqê de cuda ye. Dibe her beşek li Kurdistanê fokusê bêxe Li waqê de ser ber bi pêşveçûna vê tevgerê em li xwe wan tedaxulên din ku bibe baîs yan bibe misebebê çêkirina hin serêşa em xwe li wana biparêzin. Ber vê hindê heya wê gavê bi resmî tê de nine lê hin nêzîkbûn çêbûne bi wan mercane ku bi rastî eger ew jî bikaribin hin pêdaçûnan di siyasetê xwe de bikin wekû hêzekî serbixwe derbikevin belku ew navende yanî ew jî bikan bandorekî. baştir li rastî de çêbikin di wê newandê de. Belê. Kek Selîm pirsê te hene eger ne ez ê dewam bikim. Kek Dara yanî hinek tişt em dibîzin ku dibe ku PAJAK li Îranê belkî rolekî bistîne piştî Tirkiyê bi Abdullah Öcalan danûsandin da destpêkirinê ku nameya Abdullah Öcalan da tiştê wiha ku Kurd jê hêvî bikin tuneyî dervê çek berdanê. Îhtîmal heye ku Îran di ew rewşa xwe ya lewaz da tiştê wiha bike. Eger bike em dizanin ku PJAK bi şeklekî bi ewê re girêdayî ye yanî PKK re girêdayî ye. Bi rêya ya jî li ser PJAKê tiştekî wa îhtîmal heye ku bide destpêkirin. Her îhtîmalek dikare were pêşbînîkirin lê min pê xweş e ew ê bizanin ku Tebîeta mebarezê di her yekek li beşên din ê Kurdistanê cuda ye. Em nikarin bêjin ya ku di Rojavayê Kurdistanê de yanî ew rewşa ku li vir heyî yê yê li Rojhelata Kurdistanê bê pêş yan li Bakurê Kurdistanê li her derê. Ji ber ku li vir bi salan e bi taybetî di Rojhelatê Kurdistanê tevgerekî azadîxwazî û mafxwazî ku êdî hêdî hêdî temenê wê nêzîk bi 100 sal dibe, bi bêjime te pêşengiya rêberên wekû Pêşewa Qazî Mihemed, Simayîl Axayê Simko û ew ba bêjim zihniyeta demokrasîxwazî û mafxwazî ya ku rêberên wekû Doktor Qasimlo û Doktor Şerefkendî di Rojhelatê Kurdistanê de nehadîne kirinî û ewa ku me di şorişa Jînayê de jî me dît û di Newroza îsal de jî me dît ku xelk çawan bi yekdeng û bi yekreng hemiyan hawar dikir bi xurt û genc û lav û zarokên di Rojhelata Kurdistanê em hemû rivîng û rêbazên babêjim rivîngên rêbaza Pêşewa Qazî Mihemed, Doktor Qasimlo, Doktor Şerefkendî ne. Bi vê tebîeta ku di xelkê Rojhelatê Kurdistanê de heyî, ez bawer nakim senaryoyek ku rejîma Komara Îslamî bixwaze bi wî awayê ku hûn bas dikin li vir cî bigire. Li ber ew ê ku ew e xelkê Kurdistanê ye qirar dide û ez bawer nakim ku di Rojhelatê Kurdistanê piştî ew hemû qurbanîdan û fidakarî û ew hemû babêjim zecrên ku bi salan e xelk li pêxema azadî û mafên xwe yê neteweyî de dikêşe hinde rehet bişine bin bandora tiştekî ha û ez wê yekê li gel ew ê ku hemû tiştek tê te pêşbînîkirinê lê ez bi zehmet dibînim. Baş e ez dixwazim li ber beramber lawazbûna dewleta Îranê wek ew çi projeyê aliyê azadîxwazê Kurdistanê hene, tevgerê azadîxwaz hene. Çi projeyê wan hene ku meriv dikare behs bike, meriv dikare bêje anha di vî merheleyê de, di vî pêngavî de viya dikin, viya dikin û aliyê dîplomasiyê ve, aliyê siyasetê ve, aliyê xebata nav gel de çi ewkek wan heye? Çêkirina navendekî medyayî ya bihêz, navendekî neteweyî medyayî ya bihêz ku li rastî de girêdayî çi hêz û aliyên siyasî nebe ku hemû hêz û aliyek bikaribe hem xwe di vê medyayê de bibîne û ew medya rengvedana li rastî de rengvedana hemû bîr û boçûnekî cêda be li Rojhelatê Kurdistanê de kar li ser vê yekê dikin yanî bo bihêzkirina medyayekî di waqê de neteweyî ku di niha de pir pir hewce ye û yek ji wan basên herî germ û gur e ku di navbera hêz û aliyên Rojhelata Kurdistanê de di waqê de behs tê te kirinê. Ya dîke ku bi taybetî li piştî destpêkirina babêjim ew ê bizawa rastan ku çendîn sal berî nihe di Rojhelatê Kurdistanê dest pê kir û bandorekî rasterast jî li ser ber bi pêşveçûna xebatê danî li rastî de û pêşengiya wê jî hemen demê de Hizba Demokrat bû. Yekek li van babêjim bername û planên ku heyî çêkirina babêjim hêzekî pêşmerge, hêzekî yekgirtî, yekreng ku pêk bê ji tew. Babêjim bîr û boçûnên cida û hemû li di bin yek navenda fermandeyî de li waqê de werne mudîriyetkirinê û yek hêza çekdar hebe ku bikaribin li rastî de tesîrekî rasterast çêbikin. Ji ber ku eger Hizba Demokrat bi cida, Komele bi cida, her aliyekî siyasî yê din di Rojhelatê Kurdistanê de bi cida wê demê yê gelek kêmasiyên emnî û ewlehî werne rojevê. Ber wê hindê di niha de ew hemahengî û hevkariye di bêyna wan hêz û aliyana de heye ku ew hêzana wekû yek hêz, wekû hêzekî neteweyî ya pêşmerge li waqê de ber bi li hember dijmin de raw biweste û hel egerek û hel alûgor û guherînek ku di pêşerojê de werne pêşê di waqê de ew hêzana di bin yek navenda fermandeyî û bi hemahengî bi hev re derkewne rojevê. Ew e yek ji wan du xalên herî girîng û ya herî girîng bi bawera min bi taybetî ku di salên derbasbûyî de kêmasiyekî gelek mezin bû di navbera hêz û aliyên siyasî de nebûna yekgotariyek bû, nebûna yekrêziyek bû di navbera wan hêzana di asta dîplomasî de. Ji ber ku komele diçû bi xwe gotinek dike, Ez wê diçû gotinek dike, cihetekî dinê her kesek xwe re diçû bi awayekî li gor siyaseta xwe gotinek dike. Ew yeke, ew siyasete û ew dîplomasiyete li rastî de gelek meqbûl nebû li li û gelek xwedî bandor jî nebû di asta navendên biryarderiyê dinyayê de. Û di niha de û bi taybetî di wan yek du salên derbazû de û niha jî şûnde ewna dixwazin ew hêz û aliyên siyasiye li waqê de navendekî dîplomasiya hevbeş di navbera xwe de çêbikin bo wê ku eger her egerek û her guhertinek û her teqîr û tehevulek ku di Îranê de tête pêşê, ew hêz û aliyên siyasî hemû bi hev re û bi yek gotarî li waqê de biçin di wan navendên biryarder de rûnîne xwarê û carekî dîke em şahidê wê yekê nebin ku ji aliyê hin hêz û aliyên siyasî re ji bo Babêjim qahîmkirina cêpêgehên xwe werin pirsa Kurd ezanfiroş bikin. Çûn me bi taybetî di dema şorişa Jînayê de mixabin em şahidê wê yekê bûn ku yek du cihetên siyasî yên Rojhelat ji bo wê ku her di her mehfelekî de derbikevin li rastî de pirsa Kurd gelek erzanfiroş kirin li rastî de û em naxwazin carekî dîke ew tecrûbên tal dubare bibin. Belê. Kak Dara wek Kurd be jî hon rewşa Kurdistana Rojava û ev proseya ku Tirkiyê de dest pê kiriye em wek proseya Îmralî tê gotin ji ber ku tu nav jî lê nekirin ne zelal e. Hûn çawa dinirxînin? Yanî hem rewşa evê Rojava û hem jî pêvajoyek li Tirkiyê dest pê kiriye. Di Rojavayê Kurdistanê de bêşik yanî rewşekî pir aloz û bi zehmet derbas dibe û pêşbînîkirina hin bûyeran jî di niha de renge hindekî bi zehmet be. Lê li gor ezmûnê wan çend salên derbasbûyî bi liberçavgirtina vê rewşa bi taybetî ku piştî herifîna rejîma Beas ya Esed di Sûriyê de li rastî de û hatina ser kara hikûmeteke îslamî ku backgroundekî dikarim bêjim li rastî de terorîstî û tundajo hebûne, hindekî yê rewş bi zehmettir bibe û vê gavê hin tişt ne gelek zelal in. Lê ew siyaseta ku heya niha girtinî pêşê û ew berxwedan û miqawemeta ku heya niha di Rojavayê Kurdistanê de heyî li waqê de pîroz in û cihê teqdîrê ne bi bawera min. Lê di Rojavayê Kurdistanê de jî eger ew yekgirtûye di navbera hêz û aliyên siyasî de çê nebe, bi bawera min bi taybetî ew aliyên siyasî ku niha li ser hukm in li gel hevalên ENKS'ê û ewane eger bi hev re yek negirin û yekhelwêst nebin li Demişqê ez bawer im Kurd yê li gelek qonaxên bi zehmet de derbas bibe. Ji ber ku niha jî ne zelal e kanê hikûmeta nû ya di Sûriyê de yê çawan teamulê li gel Kurdan bike. Niha jî îtirafê bi hebûna Kurdan nake. Rast e hin rêkewtin di navbera wan de çêbûne lê ew rêkewtinana li waqe de rêkewtinên eskerî û emnî ne. Ez bawer im rejîma nû ya Li Sûriyê jî vê gavê zeman dikire. Zanî dixwaze zeman derbas bibe bo wê ku hindek zêdetir di warê. ewlehî û di warê piştîwaniya herêmî û navdewletî de ji xwe re piştîwaniyekî bihêztir çêbikin û di warê eskerî ve jî bikare xwe bihêztir bike. Ji gel li gel ewê ku rejîma nû ez bi xwe belku ewe raya me ya şexsî be li gel ewê ku rejîma nû eger kayî di asta navdewletî û herêmî de li waqê de şer'iyetekî herêmî û navdewletî zêdetir bi xwe çêbike û bala civaka navdewletî zêdetir bikişte aliyê xwe wekû piştîwan û di warê eskerî ve ji ku jêrxana eskerî û serbazî û ewlehî bi taybetî piştî herifîna rejîma Esed û li vir pêşte jî bi tewavî herifî bû. Zanî ev yeke pê hewceyî bi wê zeman heye ku tu bi ser hev de bînî, tu bazsaziyekî bikî. Li gel ew ê ku bikaribe di warê ewlehî û di warê eskerî ve ji cêpê xwe xwehîn bike, ez bawer im yê rewşekî gelek aloztir bo Kurdan çêbike. Ji ber ku ew qanûna Esasiya ku niha jî tête nivîsînê qanûn û zagona bingehî, vê gavê heya niha çi îtirafekî vek û netewe tu îtirafek bi hebûna Kurdan nekiriye. Ewana hemû cihê metirsî ne. Lê tu dikarî çawan van tirs û metirsiyana li ser xwe birawînî? Bi vê yekgirtûyê dibê Tu li van xewn û xeyalana derbas bî ku bixwazî eradeya tenê aliyekî siyasî bixwazî li vir bisepînî. Zanî, tu nikarî cihet û aliyên din yên siyasî nadîde bikirî û inkara wan bikî. Divê ew yek gotariye ji wir çêbe. Li rastî de eger ew yek rêziye çênebe, bi hebûna rejîmekî hanekî wek ku migok bi taybetî serokê wan ku bagrawendekî terorîstî û li gel grûpên DAIŞ û ewana bûye pêşwexte, Ew ez hindekî bi zehmet dibînî û eger em bizawirine ser peyama Birêz Ocalan bi taybetî di van çend hefteyên derbasbûyî ku dengvedanekî mezin di asta medyawî, navdewletî û herêmî û ewana de çêbike û yê rewş ber bi kî we here, ew jî hindekî bi ne zelal e dizanî. Ji xwe Di Bakurê Kurdistanê de bi salan e di Kurd yanî xûn diherike. Bi hezaran kes hatin şehîdkirinê. Qurbaniyên gelek mezin hatine dananê. Bi hêwiya wan xewn û xeyalan ku bigihîn bi mafê xwe û ew jî wekû hemû miliyetên din ê di dinyayê de bi azadî û bi keramet ve jiyana xwe berdewam bikin li vir. Lê tu nişkî we bêyî Tev ew xewn û xeyalên ku bi salan e tu qurbanî didî, fidakarî didî, ew hemû şehîde, ew hemû zecra ku xelkê kêşayî, ew hemû malwêraniye. Tu yek şeve meselen daxwaza bêjim çekdanînê û teslîmbûnê bikî hindekî bi zehmet e. Zanîbû çun aliyê dîke jî ku dewleta Tirka ye, hêşta bi zelalî çi tiştek yanî çi îtirafek bi hebûna Kurdan nehatiye kirin. Yanî ne diyar e, ne xuya ye kanê eger gelê Kurd li vir çekê xwe da binê û teslîm bibe li waqe de şoriş vere aşbetalkirinê yê çi lê bê? Yanî rewşa Kurd e, yanî dewleta Tirka aya hazir e li rastî de di zagona bingehîn ya vî welatî de te re bêjim îtirafê bi hebûna Kurdan bike? Aya serokek tenê dikare di zîndanê de ku bi salan e te vir hepsî kiriye û rengê tu haya wî li derveyî bêjme te Îmraliyê nebe wî gorekî hewce, aya dikare bi tena serê xwe biryarê li ser qedera Kurd bide di Bakurê Kurdistanê de? Yanî ewana hindek yanî bêjme te proseyên aloz û bi zehmet in. Ji ber ku her tişt ne zelal e. Ji aliyê Kurdan ve ya zelal û xuya ye daxwaza teslîmbûnê dikin û çekdanînê dikin. Lê li hember de dewleta Tirk hêşta tu pêngavekî li waqe de praktîkî ku bibe cihê dilxweşiya aliyê kêmek gelê Kurd li waqe de nehavêtiye û ez vê yekê ez vê prosê ji hindekî bi zehmet dibînim. Li ber ewê me pê ve ku dewleta Tirkiye eger niha vê gayê hindek behsê prosesa aştî dike ew jî li rûyê mecbûrî ye wek ku min çand destpêka axaftina xwe de ku ku Îran niha bi memnûnî ve hazir e lew perî zehf e here here gelek îmtiyaza jî bide bes bo mana vê rejîmê ji ber ku niha vê gavê lawaz e û zeîf e lê dewleta Tirkiye ji li waqê de Aborî û îqtisada wî bi tevavî ew jî îzole bûye. Ew jî di asta menteqê û navdewletî de tûşî gelek kêmasiyên siyasî û îdeolojîk û ewana bûye. Li waqeyê de gelek qeyran û krîzên siyasî di Tirka de heye û ew rewşa ku di menteqê. Yanî diqewime rasterast bandora wê li ser pêvajoya azadîxwaziyê di Tirkiyeyê de jî dadinê û dikare ew rewşe dewleta Tirkiyeyê be yanî gel qeyranê gel mezin berbirûr bike. Ber wê hindê ew jî ji xwe ditirsin û mecbûrî wê gavê proseyekî hanekî ku ne zelane anîne rojevê zêdetir bi bawera min bo xapandina raya giştî ya dinyayê û di heman demê de jî tevgera azadîxwazî ya Kurd e di Bakur de. Kek Dara ez carek din tême aliyê Îran û Rojhilatê Kurdistanê. Em dizanin di dema şoreşa Jîna de tevgera azadiya Kurdistanî hewl didan ku bi hêz û rêxistin û eger hebûna dezge û ewkên Îranî re bi hev re çalakiya çêbikin, bi hev re li hev bikin wekû tevgera Kurê Şah û Tudeh û ê din a me dît di jiyanê de me dît ku tu ewkekî wan tune bû ku tu hêzekî wan tevgerekî wan ya jî hişmendiyekî wan ê ku bikaribin bibin demokrat mafê Kurda ku biparêzin ew jî tune bû di nav wan de. Gelo niha di vî demî de ku Îran êdî hema ew bûye ku reh bide ku dema xwe dema Xumeynî temam bike piştê 45 salî Dema Xumeynî temam ke bikeve pêvajoyekî din. Anha tevgera Kurdî bi bi gelo aliyên wisa ku bi rêxistinî beramber sîstema niha ku Îranê şer dikin tu hêzekî wisa heye? Eger hebe peywendiyê wan bi bi tevgera Kurdistanî ve em zanin ku Belûcî min berê jî behs kir Belûcî bi sîlah, bi çekên xwe diparêzin, dixwazin mafê xwe bigirin destê xwe. Lê di nav Îranê de ji Ezeriya, ji Persa, ji Farisa tu rêxistinên wisa hene ku ku Kurd jî bi wan re bidin bistînin. Yekek ji kêmasiyên herî mezin yê ku di Îranê de û bi taybetî di dema şorişa Jînayê de li waqe de nebûna alternatîvekî sertaserî bû. Alternatîf bi vî awayî ku yanî hêzekî sertaserî ku bikaribe li rastî de vê şorişê yanî yanî bibe cîgirewê li waqe de rejîma Îranê ew hêze ew hêza siyasî ye ku wekû alternatîf were çavlêkirinê nebû. Ji ber ku xelkê tecrubeyekî tal li serdemê rejîma paşayetî de hebû. Û xelk naxwaze carekî dîke wê tecruba xwe ya tal, wê ezmûna xwe ya tal li gel rejîma şahenşah de car din bi kurê şah dubare bike. Zanî? Û li waqê de ew jî xwediyê çi bandorekî wisa ninin di nava civakê de. Hewana di dema xwe de wadê şoriş li Îranê çêbû. Ew jî wekû Esed û rejîmên din ê di menteqê de ku herifîn û bi xwe re bi milyarha sermayên aboriyê wî welatî xwe re rewandin birin, ewan jî wê demê di şoreşa 57 ya Îranê de li rastî de gelek saman û heyiya Îranê bi xwe re înandin li derveyî welat sermayeguzarî kirin û hindek bi vê sermayê niha vê gavê hindek medya çêkirine û zêde di waqê de xerîkî propagenda ne bi wan sermaya diziya ku di dema xwe de birinî. Lê li esas de xwediyê bandorekî ku bikaribin bandorek rasterast li ser civakê aliyê kêm eger karîbana eger karîbana yanî tenê 100 kesî li kolanekî ciyekî kom bikin niha hemû rojê beyanname û ragihandrawek didan daxwaza xelkê dikirin werine ser kolana ji ber ku dizanin xelk yanî bandorekî wisa nifûzekî wisa çininin em nabînin qet wan beyanname wan ragihandra çûn xelk pêşwaziyê jê nake. Ema tu Kurdistanê dimînî dema hêz û aliyên siyasî beyannameyekî didin ragihandrawekî dikin xelk bi sedan hezar kes têne ser kolanan û pêşwaziyekî berfireh dikin. Lê Kurê Şah û yên derdora Kurê Şah xwestin siyasetekî bigirine pêş bo derbazbûn û lêdan li hêz û aliyên siyasî ku bi salan e xebatê dikin. Ew jî bi çi tiştekî? Bi wê yekê ku wê siyasetê ku ew hêz û aliyên siyasî li rastî de nikarin rêberiya wê şorişê bikin û esasen Îranê perçe perçe dikin, em dibê li hizbatiyê derbaz bibin, hatin bi çêkirina grûpekî çend kes ya selîbrîtiyê ku di fezayê mecazî û bêjme te di torên civakî de belku bi du followera û komenta û layka û te re bêjin yek wek yek hunerpîşeyek bû, yek futbalîstek bû, nizanim yek sînemakarek bû, yek çi bû, yek leyîstokekî şanoyî bû. Bi wana li warstqê de dixwastin rêberiyek bo vê şorişê çêbikin. Lê xelkê hişyar û xelkê hişmend e Îranê û Rojhelatê Kurdistanê. Yanî piştî ew hemû sal berxwedan û qurbanîdane nayên bi dû selebrîtiyê tanekî li gel hurmeta min, îhtirama min bo pêgeha wana lê ewna nikarin rêberiya şorişekî û tevger û ewna esasen nikarin bibine alternatîv û van zerbekî gelek mezin li vê yekgirtûya ku di vê şorişê de çêbû dan. Yanî li waqê de bi vê siyaseta xwe ya xelet di parçeyiyek çêkirin. Li esas de li Îranê li şorişê de yanî ew yekgirtûye di nava civakê de hebû belê di nava hêz û aliyên siyasî de nebû û musebebê here serekî ji ku neyê li ew yekgotarî û te re bêjim ew yekrêziye çêbe kurê şa û ewanê ku derdora wan bû me dît axirê ew jî li rastî de Yanî çawan îzole bûn û xelk niha wan nifret dike û wan xwediyê çi pêgeh û tenê hindek medyayê wan hene ku ji wan re propaganda dike ew ji bi parî dizî ku dema xwe di şorişê de birin û înane bira xwe re sermayeguzarî kin. Lê esasen niha wek ku bêjim hêz yan alternatîvek ku wek ku hêzekî siyasî di xwedê Sertaserê Îranê de em vê yekê nabînin. Mucahidîn hebû, mucahidîn ku me dît niha di çi rewşekî xirab û aloz de ne û esasen seltenetteleb jî nikarin bibin ew alternatîve ji ber ku xwedî çi pêgehekî nînin. Lê ew alternatîve tenê dikare di nava wan hêz û grûpên ku di navbera netewên Îranê de li rastî de çêbin. Hene gelek hêz û aliyên siyasî yên ku di nav Farsa de jî hene wekû însanê sekular û azadîxwaz û ku bawermend in bi mafê neteweyî û Îranekî demokratîk di nava Azeriya de, di nava Belûça de, di nava Kurda de, di nava Turkmena de, di nava Ereba de. Yanî ew alternatîve dikare bi hev re alternatîvekî hevbeş û mişterek çêbe. Tu hêzek vê gavê di Îranê de nikare bêje ez hêzekî sertaserî me û ez dikarim bibime alternatîva paş herifîna Cumhuriya Îslamî. Belê. Kak Dara êdî êdî ewa wexta me jî kêm dibe. Wek cenabê te jî got yanî li Rojhilata Navîn di mintiqê de dest û ningên Îranê Hema hatin jêkirin, ji Sûrî derket û Hîlala Şîa têk çû. Gelo çiqasî bandora Îranê hê li ser Iraqê mayî û bi vî girêdayê Amerîka Dewletên Yekbûyî dixwazin Heşdî Şabî li Iraqê wek tasfiye bikin ya jî gotarê wan henin û çêkirina hikûmeta Kurdistana Başûr hinek tên gotin ku nêz dawê îlan bikin partiyên esasî Partî Demokrat Kurdistan û Yekîtî Nîştimanî Kurdistan gelo zeîfbûna lawazbûna Îranê diviya da rolekî êrînî pozîtîf heye? Bi bawera min heya wê gavê jî bandora Îranê li ser Iraqê heye lê ew bandora ne bandora çend heyv berî niha û salek berî niha û ewana we. Ji ber ku bi vê rewşa ku ji wan grûpên niyabetî yên girêdayî Îranê li rastî de li Filistînê, li Lubnanê, li Sûriyê, li Yemenê li wana hate pêşê, ew tirsek di nava wan hêz û grûpê tundajû yên Iraqê de ji çêkir ku hindek xwe li Îranê wek bikêşînin û bi destpêkirina van guftuguyên ku niha di navbera Amrîka û Îranê de çêbûnî li waqê de, yekek li wan şert û mercên ew e ku Îran dest ji piştgirîkirin ji wan grûpên ku musebebê ber bi pêşveçûna tevgera azadî û demokrasiyê ne di menteqê de, divê dest wan grûpana bikişe û esasen Îran di çend rojên derbasbûyî de me dît ku li Yemenê û li beşên din ê heta di xwedê Lubnanê wana jî daxwaz kir ku bi awayekî narasterast grûpên wan di wan herêmana de vebikişin. Bo çi? Ji ber ku ew li xwe ditirsin û ew dizanin Amrîka wê carê gelek cidî ye û Donald Trump jî re ragihandiye ku yan divê pêk werin, pêkhatina wan li ser esasina ragirtin û rawestandina tev mûşekên balistîk û dûrbûr, prosesa etomî û di destêwerdan li karobarên welatên cîran û piştîwanîkirin li waqê de desthilgirtin ji piştîwanîkirin ji van grûpê tund-ajo. Gel van pêngavana bi praktîk nehawêje Li rastî de yê tûşî şerekî malwêranker bibe û ku dizane hem Îsraîl û hem Amerîka di vê proseyê de gelek cidî ne. Ber wê hindê. Hem paşekişeyekî berfireh di menteqê de kiriye û hem ew grûpana ji li rastî re nigeran in ji xwe ditirsin ku ew jî wekû qedera wan wekû ya Hemas û Hizbullah û wana lê bên ew ji hêdî hêdî xwe li Îranê dûr dikin. Lê ew bi vê manayê nine ku Heşdê Şeibî yê hev rimîne ji ber ku niha fişar ser Iraqê jî heye ku dibê hemû ew grûpên milîşyayî li waqê de werine hilweşandinê ku yek ji wan jî Heşda Şeibî ye. Belê. Kak Kranke tu pirsa xwe bêje. Na ez ê xwe ê dawiyê bikim. Bi dîtina te eger eger Îran ew tiwanayê wî hebiya, ew quweta wî hebiya ku şer bikira, wextê ku Îsraîl li Hemas xist dê ew dem mudaxile bikira nehêşta ya jî ku li Hizbullah xistin li Libnanê dîsa dê mudaxile bikira ya jî li Sûriyê ku ew kirin ku serokê wan ê îstixbaratê wan hatin kuştin di nav mala wan de hate kuştin ew çax dê bikarbî ew çax dê hewl bide ku mudaxile bikira lê di vî şerî de di vî ewkî de ku niha niha Amerîka û Îsraîl û dewletên din dixwazin ku Îran dev ji çekên nuklerî berde di nav siyaseta xwe yê navxweyî de guhertinekî çêbike û dibêjin dibêjin ku êdî şert û şirûtên sîstema Xumeynî êdî nikare bijî li wî welatî dibê were guhertin. Îran dikare beramber viya ku ku bêne ewkê şer çekdarî Îran dikare şer bike ku ku tu tu quwetek wî yê wisa maye. Belê. Ji xwe li rastî de ne wek ku min got ne tenê îqtisad û siyaset û dîplomasiyayî bi tewawî îzole bûye. Îran bi hebûna van çekên te rê bêjin pêşkevtiye şer ku bi taybetî li dest Îsraîlê û Amrîkayê de bi van hêza eskeriya bi quwet ku ewan hey teknolojiya şer li waqê de silahên lojîstîkî yê Îranê yanî bersivderê wî şerî ninin û ew quweta ku di zemanê şerê Îran û Iraqê de baş e zincîrek dikirine milê xelkê de digotin ewe yê eskerê xwe digotin ewe kilîla biheştê ye û eger hûn bêne kuştinê hûn ê rasterast herne biheştê û xelk bi hezaran kes xwe dawêne her carê we qestî xwe dawêne ser mîna bo yê ku werne kuştin bişine biheştê zanî êdî ew yeke jî dema wê bi ser çû. Û li rastî de hêza eskerî ya Îranê jî ku li hev perçe bûye dizanî û ew jî dizanin ew rejîme êdî temenê wê ber bi dawî ye çi hazir nine xwe bigine qurbanî bo rejîmek ku sor sor dizanin êdî hinde emrê wan nema. Silahê wan, teknolojiya wan, hêza wan ya eskerî bi tu awayekî bersivder niye. Ji ber ku eger bersivder ba nedêlan ew belaya ku serê Grûpekî wek ku Hemasê de hat ne dihêlan serê wan de bê, ne dihêlan serê Hizbullahê de bê, ne dihêlan serê Hûsî li Yemenê de bên û di Sûriyeyê de ne dihêlan aliyê kêm rejîma Esed ku bi milyardha dolar pare li ser hesaba xwîna xelkê belengazê Îranê bir li vir serf ki ne dihêla ew rejîme tûşî herifînê bê. Ku waya rejîma Îranê di waqe de Ew qeweta eskerî çi nine û ewa ku di medyaya de ji dinê dibêje tenê firûfişalekî zêdetir nine û me dît ku nêzîk 200-300 mûşekên balîstîkê here pêşkewtê xwe hinarine ser axa Îsraîlê hema hema guhê gîskekî ji xûn pê nehat û hemû ew mûşekê wan her di hewa de hatine teqandin û nekoyîn yanî hedefa xwe li waqê de armanca xwe bipêkin. Û bi bawera min bi wê bi wê hêza eskeriya ku rejîmê heyî bi çi awayî nikare yanî şiyana hindê nine tenê bo du roja ji hat du roj û şewa jî ber xwe bide bo şerek li gel Amrîka ya li gel Îsraîl de. Belê. Erê yani pirsê me hê hene lê wextê me nema. Erê wextê me nemaye lê Lê ez pirsekî ewk lê bikim wek tevayî, wek genel hemû Kurdistanê çar parçe û miletê Kurd eleqeder dike. Yanî bêguman sedsala bîsta ji bo Kurdan, ji bo Kurdistanê sedsala esaretê bû. Kurd bê azadî, zulm, zordarî derbas kirin. Destpêka sedsala 21an Em dibînin ku guherandin hene wiha tiştê diqewimin û cenabê te jî wek. îşaret kir hinek tişt. Yanî em dibînin ku bi taybet wek cenabê te jî got Newroza 2025 da seranserê Kurdistanê û çar aliyên cîhanê de kî derê Kurd henin bi coş, bi heyecanekî, bi surûtên millî, bi cilên millî, bi sembolên millî hate pîrozkirin, wiha bi ferqekî eşkera cudayetiya wî ê berê hebû. Ew salên dawî de çend hedîse henin ku nîşan didin Kurd wek millet hereket dikin. Yek mesela referandûma Kurdistana Başûr, wexta peşmerge çûn Kobanê, wiha çend tiştê dî û ev Newroza Kurda wexta meriv bi hev dura girê dide, meriv dibîne ku milletperweriyekî kûr û dûr dest pê kiriye, ew kûrekî wek volkanekî binî de dikele tê û ew nîşaneyî wek îlmî em dibêjin milletbûnê ye, yanî milletekî ket prosesa milletbûyînê refleksên wiha nîşan dide. Ew weqayekê, yanî tiştekî somut konkret e. Lê hereka kurdî gelo bersîva wê pêlê dide, kare bide nede. Ew guherandina ku di nav miletê de, civatê de heye û ew heyecanekî heyî xwe dide der hereka kurdî çawa karibe bersîva wî ya bide, hewce nake ku hereka kurdî bi çaraliyên Kurdistanê bi tevayî xwe biguherîne, xwe nûjen bike li gor sedsala 21 û aliyê dinê de karibe bersîva vê pêlê bide, wer xuya yî ku pêlek ku li nav xelqê de yî li pêşiya partî û rêxistinê Kurda yî. Cenabê te di wî warî de dixwaze çi bêje wek genel? Bêşek wekû te îşare pê kir, bi taybetî destpêka sedsala 21an li waqê de yanî şorişa gelê Kurd, tevgera azadîxwazî derbasî qonaxek nû bûye. Êdî em dibînin ku bi taybetî ew kêmasiyên berê ku di şorişa di sedsala bîstan de di nava şorişên Gelê Kurd di çarparçeyê Kurdistanê ew kêmasiyên ku gelek caran te didî şoriş di bin bandora serok eşîrekî, şêxek, meşayêxek, mamostayekî ayînî li gel hemû îhtirama mirov bo wan û zehmetiyê wan te dibînî ew parçe parçebûna ku di nava şorişa di nava gelê me de heyî û li rastî de ew hişyariya neteweyiya ku hewce bû di wê demê de nebû. Lê niha Gelê Kurd roj bi rojê bi taybetî civaka Kurd di warê hişyariya siyasî û neteweyî ya roj bi rojê ber bi pêş ve diçin. Dijminên gelê Kurd û neyarên Kurda û ew dewletên ku Kurdistan bi ser wan de hatî parvekirin vê gavê di lawaztirîn rewş û zirûfa xwe de ne. Çu car dijminê Kurda bi qasî niha lawaz û zeîf nebûne. Û çu car jî gelê Kurd bi qasî a niha di warê hişmendiya siyasî û neteweyî ber bi pêş ve neçûn. Êdî ev şorişe, ew pêvajoye bi bawera min yê roj bi rojê ne tenê şîpel werde û ber bi pêş ve here, baş e carekî dîke di bin çi zext û zor û zordariyekî paş ve nakişe. Çi car jî wek ku niha pirsa Kurd di asta navdewletî û herêmî de îtiraf jê nehatiye kirinê û li waqê de di rojeva siyaseta dinyayê de nebûye. Çi demê hetanî niha vê gavê em dibînin dema behs di basa guherînên di Rojhelata Navîn de tête kirinê û ew bûyerên ku diqewimin li rastî de pirsa Kurd û tevgera Kurd û bizava azadîxwazî ya Kurd Li waqê de sertopa wan deng û basana ye. Gelê Kurd di warê mîdyayî ve ber bi pêş ve çûye, di warê eskerî ve ber bi pêş ve çûye, di warê dahînan ve, di warê hişyariya siyasî û nasyonalîzma Kurd roj bi rojê di çarparçeyê Kurdistanê de li waqê de bi awayekî xurt û geş reng vedide. Edî belku ew dirûşmên ku berê bas li xwedmaxdarî û terebêjin mafê kultûrî û ferhengî dikirin, vê gavê têra têra van ba bêjim întizar û van wîst û xwestên ku niha di civakê û bi taybetî di nav nesla ciwan de heye, têrê nake. Edî êdî êdî ew. Ew civake li mesela xwedmuxtarî û mafê kulturî û ferhengî derbas bûne. Edî niha bas li serbixweya Kurdistanê, bas li dewletbûnê tête kirinê. Edî ew li waqe de ew pêlane lazim e hem Tevgera Azadîxwaz, hem hêz û aliyên siyasî li gor 20 û daxwazên civakê xwe update bikin û guherînên bingehîn hem di siyaseta xwe de û hem babêjim di asta rêveberiya xwe de pê bînin û carekî dîke em nebine misebebê babêjim aşbetalbûna şorişa Kurdan û siyaseta teslîmterebiyê li waqê de negirine pêşiya xwe. Belê. Pirsa dawî û em ê programê bernameyê jî ew bikin gotinê xwe dawiyê jî li ber bêjî dê gelek baş be. Niha di serê gelek kesa da ew gruba piştê Newrozê ku ew gruba Azerî li ewkê Urmiyê hat xwest tevlihevî çêbike. Hinek kes dibêjin eva projekî dewleta Îranê bû dixwest tevlihevî çêke. Hinek kes dibêjin na eva proja Tirka bû ku bi Azeriya da kirin xwestin li wê ew wî şahî wî Newrozî wî coşî têk bibin fesadiyekî ew ke gelaciyekî derbixin ku xelqê berehev bidin û hinek kes jî dibêjin wela hinek çend kesên nîjadperest bûn ji ber xwe ve hatine û tiştekî wisa bûyerekî wisa qewimandine. Li ba we li Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê siyasî ve eva çawa tê nirxandin û ku hebe gotinê xwe dawiyê jî ku me ji te nepirsiye û te xwestiye bêjî keremkê wî jî pê re bêje û em temam bikin. Gelek. Ji xwe siyaseta bi qewlê Fars dibêjin tefreqê bî endaz û hikûmet kun li zemanê rejîma Şah heya na anku nakokiyan di navbera natewan de çêbike, problema çêbike, muşkilan çêbike û hukmê bike ser serê wan. Ew siyaset bi salan e hem rejîma Şah hem rejîma Xumeynî di asta Îranê de dimeşînin, bi taybetî di navbera netewa Kurd û Azerî de hemîşe ew li hember ew qerar dane bo yê ku bikaribin desthilat û heymeneya xwe ya ewlehî û emniyetî bi ser wan de bisepînin. Û vê carê jî li waqê de rejîmê ji xwe bi emdî dem û dezgahên ewlehî yê rejîmê derfet dan hin grûpên hin kesên tundajo û li waqê de ew panturkîstên ku çavê van bi hebûna Kurdan li waqê de bilind nabe bên ku van dirûşmana bidin. Li waqê de gelê Kurd du roj berî vê kombûna wan Newroz birêve birin li Urmiyê. Newrozekî xweşik, rengîn, yekrêz, yekgotar, ne çu dirûşmek dijî Azeriyan hate danê, ne inkara tu neteweyekî hate kirinê. Şahiyekî keyfxweşî bû ku gelê Kurd li vir li hev kom bû, li rastî de daxwaz li Azeriyan jî kir ku werin beşdar bin. Baş e, lê ewan hatin çomax girtine destê xwe, tehdîd kirin, gef û gurişe kirin, bi piştîvaniya rejîma babêjim navendê ewlehî yên Îranê. Li heman demê de bîra me neçe bi salan e ji ku hem dewleta Tirk û hem ji Azerbaycan bi giştî li pişt wan Azeriyên wan panturkîstên ku li waqê de tundrew in bi taybetî di Urmiyê de li pişta wan radiwestin bo wê ku nifûza Kurdan li waqê de li vir yanî kêmrengtir bikin. Erê çê dibe ku destê dewleta Tirk jî tê de hebe, destê Azeriya, Azerbaycan, dewleta Azerbaycan jî tê de hebe û li ser wê hemû şiyan bi taybetî navendên emniyetî yên rejîmê. Lê di dawî de ez dixwazim carekî dîke hem spasiya we bikim ku bi rastî bi bawera min gotûbêjekî pir xweş bû, gelek pirsên girîng yên di rojevê de bi taybetî girêdayî bi pirsa Kurd, her çar parçeyê Kurdistanê, rewşa Îranê, Rojhelata Kurdistanê me bi hev re şirove kirin û hêvî dikin ku gotûbêjekî berhemdar be. Spas bo wê derfeta we û bi rastî ji we spas dikim ku her tim bi taybetî hûn hevalên hêja û xebatkar di Bakurê Kurdistanê de yanî zor bi hem bi hişyarî ve hem bi nigeranî ve babêjim rewşa Kurd di Rojhelata Kurdistanê dişopînin û bi berdewam wanî hewl daye ku Kurdistan li Rojhelatê çi derbas dibe, li Îranê çi derbas dibe û li rêya medyaya xwe veguhestin bo Bakurê Kurdistanê ku ewa pêngavekî gelek pîroz e. Em ji we spas dikin û hêviya serkeftinê bo we dixwazim û destê we xweş be û her hebin serkeftin bo Kurd û bo Kurdistanê. Ma spas dikim cenabî te. Cenabî te evekî xweş da. Û xuyayî guhdarên me jî vî evkê memnûn in. Malûmatên te û şîrovekirina te gelek spas û înşallah carekî dî em ê te bikin mêvan. Belê ez jî dibêjim gelekî spas birêz Dara Natiq. Eva cara duduya ye ku em bi hev re bername çêdikin. Hêvî dikin ku ji vî pê de berdewam bin bernameyê me û her wiha spas dikim bo ew şîrove û têbinî û tişt ronî ku te cenabê te ronî kir em spas dikin û spasê birêz Mehmet Selîm Uzun jî dikin ku em va em bi hev re bernameyê saet û 10 deqe em dimeşînin û her wiha spasê temaşevanê xwe jî dikin û spasê hevalê xwe yê ku li pişt perdê me îdare dike spasê wan jî dikin. Ji bo heta carekî din hevdîtinê em bêjin êvara we bimîne xweş, şeva we bimîne xweş, bi xatirê we û şev xweş. Şeva we xweş. Her bêjin bi xêr.